Daxuyaniya Cahşi İranî Niyaz Hamîdû Meryaya Pekekî. Çapemeniya Pekekî Hewldide êrişa İranî ya li ser Hewlêrê rewa bike. Li gel qelemşorên medya civakî Pekekî di medyaya xwe ya fermî de jî hewldanekê mezin kir ji bo revakirina êrişa İranî. Ji ber ku Pekekî berteka gelê başûrê Kurdistanê baş dizane, ew hewldide Kurdên parçeyên din jî îxna bike ku İran heqê êrişê Hewlêrê kirî. Di vê derbarê de di rojnameya Xwebûn ya Pekekî gotarek weşand. Di daxuyaniya Niyaz Hamîd ya di rojnameya Xwebûn de peyvên daxuyaniyê bûn cihê bertekên Kurdan. Niyaz Hamîd di daxuyaniya xwe de got, di korbenda Antalyayê de ku serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî tê de beşdar bibû, Erdogan derbarê Hewlêrê de biryar girtiye. Li gor vê biryarê Hewlêr dê bibe navenda Mosadê. Daxuyaniya Niyaz Hamîd wiha ye. Di vê civînê de li hev kirine ku bajarê Hewlêrê bibe navenda Mosada Israîlê. Gelê İranê û gelê başûrê Kurdistanê wekî ajanên Mosadê li dijî komera İranê bikar bînin. Ev peyman encamê wê hene ku bajarê Hewlêrê bibe navenda şerê di navbera İsrail û İranê de. Ev jî dê bandorê li gelên herêmê bike. Me ev yek dît dema ku İranê baregehên veşartiyên Mosadê li Hewlêrê wekî ku İranê gotê topbaran kirin. Li gorî Niyaz Hamîd, İranê zû ev agahî girtiye û di nava du rojan de li wan baregehan xistiye. Niyaz Hamîd çawa ev agahî girtin? Niyaz Hamîd navekê ku di medyaya Pekekî de pir dêdîtin. Xelkê Sulêymaniyê paşeroja wî baş dizanin. Bê ku ew kes ji xwe re bişixule, lê dîsa jî di nava dewlemendiyekê mezin da dijî. Ji aliyê niştecihên Sulêymaniyê ve Niyaz Hamîd wekî sîxurê îranê tê naskirin. Bi rastî jî hinek rewşenbîrên Sulêymaniyê ku me nêrînên wan jî ji bo nivîsandina van rêzan girt henek kirin û gotin Niyaz ev agahiyên navdewletî dema li Sulêymaniyê li qehwexaneya nalî rûniştibû bihîstibûn. Niyaz Hamîd ku bi salane bi bêdengî karê sîxuriyê dike bi şerê Daişê ev kes hate birizxandin. Bi taybetî çapemeniya Pekekî da. Hamîdê ku tu sifatên wî tune wek bi sporê Rojhilata Navîn nivîskar û çavdêrê siyasî pêşkeşê raya giştî hat kirin. Ev zilamê bêsifat tenê dikare gotgotên qehwexana bibihîse. Ji ber vê yekê şîroveya Hamîd beriya her tiştî nîşan dide ku tiştên tên gotin senaryoyeke pir bêqelîte ye. Ji aliyê din ve jî eşkere dike ku Niyaz Hamîd li dijî Kurdistanê ye û ji bo îranê kar dike. Niyaz Hamîd beriya niha jî daxuyaniyên wiha belav kiribûn. Bi taybetî di pêvajoya zînê wertê de wî li ser medyaya civakî hewldanekê mezin da ku zînê wertê yê ku ji bo îranê giringiyekî leşkerî heye ji bo Pekekî bimîne. Niyaz Hamîd kesekî ku îranê diyarî Pekekî kiriye, ne kesekî giring e. Heta tê gotin ku pêşûkekî biçûk e, lê dilê mirov jê diğele. Niyaz Hamîd jî ta Musa ye, ew biçûk e, gotinên wî jî pûçin, lê dîsa jî dilê mirov diğelîne. Wî bi wan gotin û hewlên xwe îspat kir ku ev cehşê îranê ye. Pirsgirêkeke din jî ew e medyaya Pekekî ku ji bo ravakirina êrişa îranê di nav panîkê de tevgereke nûçeyên xayîn diweşîne. Bi vî awayî hat dîtim ku rojnameya ku jê re dibêjin Xweybûn ango bi serê Xwebûn ne Xwebûn e, belkû kincira îranê ye. Ji niha û pê ve em ê de hemû medyaya Pekekî de nûçeyên bi vî rengî bibînin. Pekekî rêhevalê îranê yê stratejîk e. Loma jî îranê ew erkdar kiriye. Erka Pekekî revakirina êrişên îranê yên li ser Kurd û Kurdistanê ye. Ji bo vê jî çapemeniya Pekekî ev demeke dirêj e zendên xwe hildane û medyaya Pekekî ev demeke dirêj e li ser masê analîza dike ku li Iraqê hikûmeta Sadr Kurd û Sunnî ne êta ava kirin. Tu êrişên li ser Herêma Kurdistanê nake rojev. Bi rastî ne Pekekî û ne jî rêxistinê wê wek HDP êrişê dawiyê ya îranê ya li ser Hewlêrê ku sivîl kirin hedef bi serdevkî jî şermezar nekir. Çapemeniya Pekekî bi weşana xwe hewl da mijarê wekî xwe parasına îranê nîşan bide. Di meha borî de medyaya Pekekî ragihandibû
و نیچیروان بارزانی ریکفتنه که گازه یا پینجی سالی لگیل ترکیه امزا کریا و راستی ایرشین ایرانی هاتیه. پکه که هر روش لسر گازا کو نه دلیل نه تثبیت نه جیبوریه که ویا گازی هایی نوچه این دراو چیدگه. او کار همو جبو چیکرنا بنسازیه ایرشین ایرانی بو. ایران لحیوا صباتا بوریدا لإصفهان جبو کشر مدیای لحریما کردستان خوردتر بکه هن خباتکارین مدیای یعنی که پرورده کرنه. خوایای دناب کسی انکو حاطنه پرورده کرنده خباتکارین مدیای پکه که جهنه. چابمنی پکه که روجنه و سیال سلیمانی وکی اوفیسا آجانسا نوشیان آف فرمیا ایران ایرنای وشانه دکه. براستی جی نخلط کمرو مدیای پکه که به تیبتی جی روش نوسی وکی آجانسا نفرمی یا دولتا ایران دناوا کردان دا ببینو و بناو بکه.